Vî dîmenî heta dawiyê temaşe kin gelekî girîng e. Ji kurdan re digotin gûtî û kardox û mat, pêşî wan vexwariye ava Dicle û Firat. Qiralekî hebûye navê wî Dihak bûye. Her kes ji wî ditirsiya gelekî nepak bûye. Di bin destê wî de bûn Med û gelê Asûrî, Ji Nînowayê ta ku Mesopotamya jorî. Dem û dewran derbas bûn, payîz çûn bû zivistan, daran belgê xwe werand, hişk bûn bax û gulistan. Şeveke sir û serma, bahoz û berf û baran, berfê spî kiribû rengê devî û daran. Di wê şevê de Dehaq dikeve êş û tayê, bi tu reng û awayî sebr û tebat lê nayê. Serê her du milên wî diteqin dibin birîn, gazî dixtoran dike bi ay û ax û girîn. Dengek li serayê ket, şêwirmend hatin li vîn, dixtor anîn û hatin li dora Dihaq civîn. Dihaq ji ber êşa xwe gelek mestan û gêj e, ji nav wan dixtoran yek van gotinan dibêje. Ey qiralê pir hêja! Ji bo te mest û gêj im, dermanê evî derdî ez ê ji bo te bêjim. Li hemberî vê êşa şev û roj pê dinalî, dermane tenê mejiyê ciwanên 14 salî. Li wezîr û serbazan hûn bidin emr û ferman, ne bi darê zorê be peyda nabe ev derman. Bila heroj mejiyê xortek ciwan û şîrîn bînin ez bikim melhem da ku sax bin ev birîn. Tevahiya cîhanê heger tu li hev werdî ji vê pêve tunîne derman ji bo vî derdî. Bi vî awayî heroj xortekî ciwan û pak mejiyê wî dibû melhem ji bo birînên Dehak. Lê belê bi tu rengî sax nedibûn ev birîn, tirs ketibû nava gel feryad û şîn û girîn. Kê karîbû derketin ji êl û bajar û gund ji tirsa zulma Dehak xwedan çiyayên bilind. Di wê demê de hebû mirovekî hesinkar, Bi derbên çakûçê xwe diheland hesinê sar. Pîşevaniya ewî li her der dihat ziman, hostayê şûr û tîr û mertal û gurz û reman. Navê vî hesinkarî jê re digotin Kawa, ew bû hêvî û hewara xort û ciwan û lawa. Bêdengiyek ketibû li nav kolanên bajêr, Kawa rabû ser piyan merd û mêrxasê dilêr. Çarox di lingê xwe de şidand û kir girêbend, milê hoçkan lê badan, tazî hiştin zend û bend. Bi çakûçê mezin girt ê xiste ber pişta xwe, xencera di kalan de danî ser tanişta xwe. Li asîmana meyzan zanî ku bû çax û dem, jîrê kurê wî jî wek teyrekî baz xwe da cem. Gulya wî reş û dirêj, çavreşe xwîn şêrîn e, ew jî wekî bavê xwe bi hêrs û dilbirîn e. Berê xwe dan serayê, hatin ber deriyê hesin, dergevan jî dinêrin lê nizanin çi kes in. Kawa dibêje, Ez Kawa me dixwazim herim cem Qral Dehak, soz dame bi destê xwe vî kurê ciwan û pak. Ez ê ji bona qral serê wî bikim gorî, derdê wî pir giran e, gelek lê kiriye zorî. Dergevan hesin rakir, derî vekir û da paş, her do dema derbas bûn kê ew dîtin mane şaş. Dehaq jî pal vedaye, rewşa wî pir nebaş e û li ser textê razanê bûye wekî kelaş e. Parêzvan derî vekir, lê nihêrî bav û kur, Xwe dane kêleka hev, bi hev re ketin hundir. Bi vê rewşê metel man wezîr û hemû yawer, Dehaq gazî kir û got bi dengek ji xwe bawer. Dehaq dibêje, Li himber fermanên min gelek serhişkin me dî, di nav gelê we de min yekî mîna te nedî. Te kurê xwe aniye gelek pîroz û baş e, dilê te jî wek yê min mînanî berê aş e. Kawa wiha bersivê dide, Min kurê xwe aniye çawa te dayî ferman, Lê belê mejiyê wî ji bo te nabe derman. Min ji bo te aniye dermanekî gelek baş, ger hûn bibînin hûn wê bimînin metel û şaş. Ev gotinên Kawayî mîna şeker û qendê Gelo ev çi derman e hemû kes ma li bendê? Dehaq wiha dibêje, Bes e ka tu qut bike evan peyvên dûvdirêj, kanê ev çi derman e zûka ji bo min bibêj. Kawa bi awirên xwe bernade pêşî û mêj ber bi textê Dehaq ve bi çend gavan hate pêş. Jîr jî xwe gihande cem şiltaxa li pencerê, li bavê xwe dinêre dest kişan ser xencerê. Yên li dora dihakin hemû mane kemerbest, kawa çakûç dirêxist hema wisa dest bi dest. Dermanê te ha ev e, qiralê pîs û bêbext, bi xwîna me ta kengê tu wê bijî li ser text. Kawa êrîş bire ser gelek xurt û bihêz e, mecal nema ku êdî kes Dihaq biparêze. Dihaq wiha dibêje, Kawa ez li bextê te vê carê min nekuje, ez soz didim dilopek xwîna me da nerije. Kawa çakûç bilind kir bi ser text ve qevizî, Derba yekem de Dehaq di xwînê de gevizî. Bi derba din serê wî mîna kundir pelixand, bi yek carê textê wî hemû di bin de ruxand. Li hawîdor bilind bû qîr û fîxan û gazî, parêzvanan êrîş kir bi rim û şûrên tazî. Kawa pişta xwe sipart stûneke ji mermer, yek parêzvan û leşker derneketin li hember. Di hundir de kî heye çi evîn û çi nevîn ji ber huner û tirsa Kawa bi paş ve revîn. Gelekî ji wan xwedan binê dîwar û quncan jîr şiltaxa agir girt derkete serê bircan. Qeyrên ji serayê tê kes nabîne bi şev e, her kes maye li bendê kengê agir pê keve. Dîtin ku va bilind bû şiltax û pêta agir li ser burcên serayê ji her derî xuya kir. Xortan dora serayê dorpêç kirin seranser, deriyê hesin şikandin û dest pê bû talan û şer. Ketin nava serayê hem li jêr û hem li jor, bi şiltax û meş'elan şewqê dida hawîrdor. Her kesî agir pê xist li her dever û hêlan, li çiyayên bilind li gund û bajar û êlan. Hêj di dest Kawa de ye qevda xencera tazî, bi dengekî bilind li wezîran kire gazî. Ev şeva dawiyê ye ey wezîrên rih dirêj, li vê xakê wê nejîn kesên zordest û xwînrêj. Di nava vî şerî de dayikekî porgevez, xencer di destê wê de ket serayê pir bilez. Nava dil û cergê wê bûye agir û doje, bi kuştina kurê xwe şev û rojan disoje. Li vî milî wî milî derket eywana jorî, ji çend kesan pirs kir ta xwe gihand wî doxtorî. Dayik wiha dibêje. Ka bêje tu xwînxwer î an gelo tu doxtor î? Çawa te ev ciwan ji Dehaq re kirin gorî? Te bigota mejiyê xezal û pezên kûvî yan jî xwîna keftar û çeqel û hirç û rûvî derman e ji bona van birînên wî yên qirêj te çi anî serê me hey tu doxtorê xwînrêj? Pêwîst e werî kuştin doxtorê dil ji pola Bila goştê te bixwin kûçikên deşt û çola. Dilê wê dayika ku bûyî wêran û talan, xencera tûj di zikê dixtor de kire kalan. Kawa dît ku ev dayîk çawa dixtor dikuje, xwîna wî ya sorqemer bi erdê re dirije. Kawa dibe heyrana van huner û hestê wê, du şiltax bilind kirin yek ji wan da destê wê. Her du bi hev û din re derketin serê bircan, rengê şevê bûye wek dir û yaqût û mircan. Her dokan bi agirê destê xwe dane nîşan, ango êdî rizgar bû gelê jar û perîşan. Dîtin ku li hawêrê serayê bi hezaran gel hemû kom bûye ji gund û bajar û waran. Her kes bi coşe kela nav dilê xwe dirêjin, kal û pîr û jin û mêr bi yek dengî dibêjin. Her bijî tu her bijî ey Kawayê Hesinkar. Te em rizgar kirin ji destê Dehakê xeddar. Bi wan zend û bendên xwe te qiralê zalim kuşt, Mesopotamya êdî wê bibe bax û bihişt. Kawa wiha bersiva gel dide, Gelî dayik û bavan, ciwan û xwişk û biran, vê şevê rohnî bikin bi şiltax û agiran, êvara 21ê Adarê pir pîroz e, ji dijmin re tarî ye lê ji me re Newroz e. Bi vî awayî Kawa Qiral Dehak dikuje, nahêle êdî xwîna lawê Kurdan birije. Kesên revîbûn çiyan hemû vegeriyan malan, gelekî şa bû dilê dayik û bav û kalan. Ji bona vê jî me dan ev roj kirin roja geş, roja serfiraziyê, roja nû û roja xweş. Di vê roja pîroz de serkeftin bû para me û kaniya bextê me der bû û şîn bû pelê dara me. Vê rojê li her derî dibe dîlan û govend, bi ney û def û awaz, stran û hozan û bend. Refên van kar xezal û qumrî û naz û rindan, ev roj têne Newrozê ji êl û şar û gundan. Hemû li hev dicivin şepal û zeriyên bişeng, dixemlînin bejna xwe bi fîstanên reng bi reng. 21ê Adaran li seranserê welat agir bûye nîşan û mizgîna roja felat. Ji hingê ve Kawa bû lehengê dîroka me, li vir jî bi dawî bû destan û çîroka me. We dîmen heta talê temaşe kir, saeta we xweş, destê we sax be, ji kerema we vî dîmenê bişînin ji hemû hevalê xwe ne re û li ser înternetê jî parve kin.